Belê temaşevanê hêja em niha li navçeya Sirînê li başûrê bajarê Kobanê li vê derê ev sê roj ne operasyona li dijî şaneyên Raza yê DAIŞ'ê dest pê kiriye. Ev pêngav li ser navê tolhildanên şehîdên bajarê Reqa yê ku di encamên êrîşên şaneyekî DAIŞ'ê ku pêk hatiye li ser herêmê li ser navenda wan jiyana xwe ji dest da ev pêngav li ser tolhildana wan şehîdan in. Ji xwe ev pêngav li dijî şaneyên Raza yê ku li vê herêmê gelek tevliheviyê derdixin ji bo ku em bêtir Berferehtir ser agahên ser pêngavê bigir bi me re Fîras Fermandar Fîras Çekjîn yê ku ev hemle em birêva dibe em em ê niha derbasî cem mîvanê xwe bibin û agahiyên berferehtir bigirin. Wekî we janî ser ziman ev sê roj in hemle dewam dike. Hemle saetê gucê re hatibûn diyarkirin di wan saetin re dest pê bû. Li ser navê pêngava Tolhildana Şehîdên Reqayê. Beriya vê di bîstê şeşê kanûnê de êrîşên li gor ser noqteyên hêzên me bajarê Reqê hatibû çêkirin. Tabî kêlekî wê operasyona Brûska Cizîrê ew jî milekî re hat destpêkirin. Niha ev sê roj in li alanê de operasyon tê meşandin. Ev demek dirêj e ji milê hêzên ewlekariya hundirîn him hêzên Qesedê ve ev şane tên şopandin. Tabî ev heye. Niha êrîşê ku gur ser noqteyên hêzên me yê Qesedê yên ku li bajarê Reqê de xwe bi cidî kirin hatin çêkirin. Di wextên êrîşên dewletên Tirk ê ku li ser herêmê me hebûn. Ez den xwastin ji vê wextê sûd werbigirin. Di vê wextê de hîn zêdetir êrîşên berfirehtir pêş bixînin û terzê xwe yê êrîşê nû kirin wekî berê ne xwe nû da ava kirin. Ji bo wê jî ev di alanê ku niha em tê de li vir jî qederek şaneyê wan yê veşartî hebûn. Di saetên operasyonê ku hatin destpêkirin hêzên me yê hundirîn û hêzên me yê Qesedê hevbeş bi hev re qederek hedef hatin rakirin. Tabî xeterê van li ser herêmê li ser gelê me yê herêmê hebû. Hindik hedef ji bo ku negin encamê hêzê me zû pîşê wê hatin girtin. Operasyon wê hîn hîn dewam dike, hîn dawî nebiye. Bereferehtir çarçove giştî encamê ku were diyarkirin wê piştra ji raya giştî re were parvekirin. Lê feqet hazir helal niha ku operasyona ku dewam dike encamek girtiye û wê bigîne encama xwe esasî jî. Çekên ku hatine girtin, amûrên ku leşkerî ketine destê hêzên me, ez barim wê hê wê derkevin jî. Yani bi giştî bû hemlê me re dikare vê bêje hemleyekî serkeftî derbas dibe. Heman demê Pîlanamên wan yê ku ku bi hinek êrîşa re bin asteng bûn. Ji dijmin re yanî ji şaneyên veşartî re ev çi DAIŞ çi be çi her wiha yê dîtir dibin, yê mîtê Tirka dibin, yê yê beşên dîtir dibin. Bi giştî wekî pîlanameyek baze li ser herêma me. Ev ji milê hêzên me yê Qesedê hêzên me yê hundirîn ve hatin astengkirin hûn jî dewam dike. Me nav axiftina xwe de kir dubare jî em dibêjin wê dawiyê de jî dîsa ji raya giştî re encamên giştî were parvekirin. Niha di alana Sirînê de ev diyalog hêzên eskerî, hêzên ewlekariya hundirîn bi herêmê û gelê herêmê re û rûspî û eşîrên heyî re heye, heya astekê heye. Helwesta wan baş bû, helwesta wan di cihê ku serbilindiyê bû, destekdayînê wan hem bû. Heya astekê bûn alîkar jî. Yanê ji bo gelê herêmê me dikare vê bêje taybet alanê de ji derve de însan ketine alanê de gereke pîşê wê were girtin. Ew jî tiştê ku ji wan de dixwaste tiştê erka civakê ye erka milet bi xwe ye. Heya astekê erka xwe rabûne em wan ji dil de silav jî dikin. Em hêvî dikin ku heya dawiyê jî encamê ku were girtin ji wê kêlekê hêzê xwe bin. Şerê Kobanê kesî texmîn nedikir ku şerekî wilo di Kobanê de were meşandin. Hedefên dijmin pîlanameyên dijmin pir mezin bûn. Bi taybet jî sereke yê serkêşî vê dikişin dewleta Tirk bi xwe bû yê ku destek da DAIŞ'ê. Lê feqet rehê ku di Kobanê derket dawiya wê li Baxûzê bû. Ev wekî eskerî mirov dikare bibêje tineh bûye lê feqet wekî îdeolojiya DAIŞ'ê bi xwe hîn maye, hîn dewam dike. Dixwazin ji nû de vê şanayê bidin avakirin. Hemû êrîşên li ser herêmê heyî. Ev çi bi biriyê dewleta Tirk dibe û çi bi artêş urduya wî dibe, çi bi çetên ku pê re dibe. Eger bi vê negîne encamê dixwaze ji nû de hundirîn de şaneyên DAIŞ'ê bidin avakirin. Avakirinê ku nû de derdikeve pêş. Lê feqet em vê dikarin bêjin rehê ku Kobanê derket ew şerê ku li Kobanê meşiya wê wê heya dawê jî ew reh be. Qaşo yê ku nav li paytexta kiribûn Reqayê ew jî bi saya şehîdên ku li Kobanê hatin dayîn. Rihê heval Arîn serkeftina li Baxûzê û Reqayê de bû. Em di wê bîr û bawerê de ne, em di wê îsrar in ku çi xeteriyek li ser herêma me hebe, li ser gelê me hebe, erka parastinê yeksere hedefa me ye ku em alanê xwe biparêzin. Çim ji hêrîşên derve dibe, çi hêrîşê hundirîn dibe. Em ji vê re bê qaygî ne, bê sînor in. Mirov giştî dikare wisa bêje.